Temaşevanên hêjan li Îstanbulê di çalakiyên yekê Gulanê de gelek bûyer qewimîne û nûçegihana Dengê Amerîka Zozan Yaşar yê bi rêya Skype me pirtir agahdar bike. Zozan tu xêr hatî bernama me. Spas Aram. Zozan gorî agahiyan zêdetirê 150 160 çalakvan hatine binçavkirin duhû. Gelo agahiyên çawa destê te ne hene di derbarê va binçavkirina de? Belê Aram, wekî ku hûn dizanin do di têketina ji bo hewldana têketina Taksimê de gelek bûyer derketibûn. Li gorî rapora krîza maseya krîza yekê Gulanê 183 kes do hatin binçavkirin û ji wan heta niha derdora 28 30 kes hatine berdan. Niha yê din jî di bin çavan de ne. Em dikarin bibêjin ku Taksim ji bo yekê Gulanê sembolek ye ku di sala 1977 de li wê derê 34 kes jiyana xwe ji dest dabûn. Piştî wî jî di heman cihê de jî li ser 100 kesî jiyana xwe ji dest dabû û bûbû sembol. Ji ew roj vê de dewlet nahêle ku wê were pîrozkirin. Ji ber wê yekê jî tevgerên kedê alternatîfê din jî dibînin ku da bûyerên pêvçûn pir zêde çênebin û bi fermî li qada Bakirköyê hat pîrozkirin. Lê tevgerên kedê yên ku xwestin bikevin Taksîmê li wê pîroz bikin li ji her aliyê ji her semtên Stenbolê rastê êrîşa polîs hatin û gelek kes rastê êrîşa fîzîkî hatin ku di bin çavedan birîndar in jî di heman demê de. Niha agahiyên di derbarê ku yên ku di bin çavan de ne bi wî hawê ye û em dikarin bibêjin ku li Stenbolê îsal di rewşa awarte de hat pîrozkirin. Belê Zozan Yaşar em agahdar kîn ji Stenbolê. Zozan gelek spas ji bo beşdarbûna te. Dest xweş.